Prensîba pêncemîn yekîtiya di Mesîh de ye. Kîjan pêşxaneya me ya netewî, statûya civakî, nasnameya zayendî û entîkî be jî, dema ku em bibin bawermend, divê em wekî endamên yek malbet tev bigerin. Di beşa paşîn a vê nameyê de em ê bi zelalî pirsgirêka ku Pawlusê şandî di dêrên Asyayî de destnîşan kir bibînin. Eşkere ye ku em qîmetê didin bawermend û fam dikin ku cihûyan di pejirandina bawermendên necihûyî de wekî kesên ku di Mesîh de bi Xwedê re wek hev in, dijwar bûn. Wisa dixuyaye ku bawermendên ji nav miletan jî ev statûya duyemîn qebûl kirine. Li vir em dibînin ku Pawlusê şandî di destpêka beşa duyemîn û ayeta 11 û 12yê de nameya xwe ya ji Efesê re rasterast li ser vê mijarê radiweste. Bala xwe bidinê ku ew çi dibêje. Ji ber vê yekê bînin bîra xwe ku hûn necihûyan berê bi bedenê de bûn. Bêguman Pawlusê şand bi kê re dipeyive. Ew rasterast xîtabî wan dike, ji yên ku ji wan re bê sinet tê gotin, ku jê re dibêje sinetbûna ku bi dest di bedenê de hatiye çêkirin. Diyar e ku ew behsa cudahiya cihû û miletan dike, ji ber ku hûn di wê demê de bê Mesîh bûn, ji welatê Îsraîl biyanî û ji peymanên sozê xirab bûn. Hêviya wa tune bû. Wey li dinyayê Xwedê tune bû. Ew Xwedayê rast e ku Pawlusê şandî li vir destnîşan dike, Xwedê bi kerema xwe ya ecêb Brahîm bijart, yê ku ew bû û nebû. Lê wî cihûyekî Brahîm ji hewîrdûreke pûteperest hilbijart û soz da wî ku Brahîm dê ax û dundana wî bidin û bereketa taybetî wî pîroz bikin. Ev bereketa taybetî wê bi saya Îsa Mesîh ji bo hemû mirovan be. Em ji vê re dibêjin peymana Brahîm û miletên wî wê demê qet ji vê peyamê fam nekiribûn. Çimekî Xwedê ji Mûsa re yê ku bi rastî wan peyama Mûsa fêm nekir. Peyam di çolê şewitî yê çiyayê Sînayê de xuya bû û Xwedê xwe ji Mûsa re eşkere kir û 10 emir dan Mûsa. Heye lê xeber çi ye? Ne ji miletan re hat, ji zarên Îsraîl re hat. Ji ber vê yekê miletan peymana sozê fêm kirin û hest kirin ku ew di nav wan de ne ji ber ku ew ji wan re hat dayîn. Wekî din, miletan peymana Dawid ya Xwedî de mizgîniya pîroz da destnîşan kir. Fêm nekir ku Dawid wê bibe peşdahiya herheyî û ev padişahî wê bi hatina Dawid herî mezin ku Îsa Mesîh e temam bibe. Na, û ji ber vê yekê gava ku Pawlusê şand li vir dibêje û hin di peymanê de bi hêviya xwe û bêyî Xwedê li dinyayê xerîb bûn û ew dibêje ku necihûyan ne xwediyê peymanên sozê ne. Ji ber ku ya balkêş ew e ku Xwedê zarên Îsraîl hilbijart û dîtineke da wan ku ji miletan re bibin ronahî. Bi awayê ev tişteke ku wan ji bîr kir. Ji ber vê yekê Xwedê ew di destpêkê de hilbijart. Ne ji ber ku nizîkatiyeke wî ya bijartî hebû, lê ji bo ku ew di cîhana tarî de bibin ronahiyek û bi vî rengî bibin miletan ku werin û vê casûsa Mesîh bikin. Lê ji bo ku ew di cîhana tarî de bibin ronahiyek û bi vî rengî re bidin miletan ku werin û vê casûsê Mesîh nas bikin. Pirsgirêk ev e. Ji ber vê yekê ez ji Pawlus şandî re dibêjim, ev pirsgirêkeke girîng e û di civana asayî de gelek kes dibêjin ku ev nûçe hê kêfxweş in. Lê niha bi Mesîh Îsa hûn miletên din, yên ku berê dûr bûn, bi xwîna Mesîh nêzîk bûne. Ew bêwije ji bo sedabûna dûr e. Bi tenê tê wataya ku wan soz û peymanên çiyayê Sînayê nedîtibû û hebûna Xwedê wekî ku wî xwe ji Mûsa re eşkere kiribû nebûn. Lê bi hatina Îsa neviyên necihûyan û hemû jî dondana Brahîm a sozdayî bi xwîna Îsa Mesîh nêzîk bûn. Pawlusê şandiyê berdewam kir û vê carê xîtaba cihû û miletan kir û got, û ew. Hat û mizgîniya aştiyê da wan, yên ku dûr bûn, ango miletên ku ji wan dûr bûn, ayetên Xwedê yên ku ji gelê Xwedê re xuya bûn. 17. Paşê hat û mizgîniya aştî da wan. Hûn ê yên dûr û yên nêzîk û ji ber ku Xwedê xwe li ser Çiyayê Sînayê ji Mûsa re aşkere kir. Ev ji bo min ne girîng bû, çimkî gel ji xwe bawermend bû û jiyana wî ya herheyî hebû. Her çend di bedenê de hatibûn sinetkirin jî di dilê xwe de sinet nebûbûn. Heleqa xemsê 22. Lewma jî Pawlosê şandî, lewma jî Pawlosê şandî 18 dibêje, çimkî bi saya wî em her du jî cihû û necihûyan bi yek ruh gihiştina bav. Ji ber vê yekê hûn dikarin bibînin ku her gava ku Pawlosê şandî nameya pêşkêş kir, wî li ser cewherê pirsgirêka rastîn a ku van dêrên li Asyayê rû bi rû dimîne şîrove kir. Ji ber vê yekê Pawlosê şandî digihêje vê encama ecêb û em di ayeta 19 de dibînin ji beşa duyemîn em di Îsa Mesîh de yek in. Û Pawlosê şandî jî got 19 Hûn êdî ne xerîb û ne xerîb in, lê hûn hemwelatiyên pîroz û malbata Xwedê ne. 20 ku li ser hemî şandiyan û pêxemberan Îsa Mesîh bi xwe nehatiye avakirin, kevirê quncikê ye. Mesîh, bila tu kes ji we re nebêje ku hûn wek milet di bedena Mesîh de zêde girîngiyê nagirin. Ji ber vê yekê jî pêxember li ser vê xalê radiweste û disekine û dibêje di wî de yanî Mesîh û ji bîr nekin ku hûn ê di wî de vê peyamê de hevoka di wî de çend caran dubare bikin û di wî de jî ew behsa Xudan Îsa Mesîh dike. Ew mezin dibe ku di wî de tevahiya avahiyê di nav Xudan de pîrozgehê de tenê civandin. Ew jî bi her tenê avakirin ji bo Xwedê di ruh de rûniştî rûniştin. Ji ber vê yekê em ê li vir bibînin ku Pawlosê şand di nameya xwe ya ji Galatiyan re ayeta 28 de çi aşkere kir. Ne cihû û ne jî Yûnanî tune, çimkî hûn hemî di Mesîh Îsa de yek in. Ya ku Pawlosê şandî ji Efesê re nivîsiye ev e kok û eslê wî ne cihû û ne jî Yûnanî heye. Dema ku em di Mesîh Îsa de bin, ne xulam û ne jî azad heye. Di Mesîh Îsa de nêr û mê tune. Çimkî Xwedê dibîne ku em bi Mesîh yek in. Çimkî hûn hemû bi Mesîh Îsa yek in. Ez difikirîm ku balkêş e ku Pawlosê şandiyan va gotina bi rengekî ji Galatiya re nivîsandî. Ew hinekî vekiriye û wî mînakên berbiçav dane me û ew hûn dikarin valahiyê dagirin. Wek Asyayî di Mesîh de ne spî ye, di Mesîh de ne Latînî ye, di Mesîh de ne Amerîkî an Ewropî ye, di Mesîh de ne dewlemend û ne jî feqîr e. Ji ber ku em hemî di cewsê Mesîh de yek in. Ev xala ku Pawlosê şandî di vê nameyê de ku nivîsandiye, gotiye, rast e ku ew ji Efesê re lê li dêrên duyemîn ên Asyayî re jî nivîsandiye. Di warê serlêdanê de li vê pirsê balkêş guhdarî bikin. Gava ku em di atmosfereke olî de mezin dibin, çima hêsan e ku mirov hesteke ewletî û pêşdaraziyê pêş bixe, an jî dikarin di atmosfereke çandî de bijîn. Çima ew qas hêsan e ku mirov hesteke etelîzm, pêşdarazî an cudaxwaziya pêş bixe. Di rastiyê de em ê vê etelîzm alîgiriyê dibînin ku li vir di nameya ji Efesiyan re hatiye ravakirin. Di nav bawermendên bi eslê xwe cihû de hesteke etelîzm heye û ev hest bi banga wan a yekem dest pê dest pê dike. Dema ku Xwedê xwe ji Mûsa re li Çiyayê Sînayê aşkere kir, pêk tê. Petros şand cihû bû û bi rastî Petros bû serokê şandiyan û Xwedê ew ji bo avakirina dêra Orşelîmê bi kar anî. Lê belê 5 sal piştî bûyîna dêrê û heta piştî ku Xwedê ew bi kar anî. 5 salan pirsgirêkeke wî bi alîgiriyê re hebû û hin çêrokê bi bîr bînin. Cornelius li qesreyê rûniştî. Û ew mirovek bû, lê li Xwedê digeriya. Hingî meleketa Xudan jê re xuya bû û jê re got, Duayên te hatin bihîstin û sedeqeya te di hişê min de hat bîra min li ber Xwedê. Heleqa xemsê 41. Û ji yê re û wî jê re got, Heya ji şandina mirovan Yafayê hebe. Petros li Yafayê bû û li ser banê banî bû. Ket xew û xew ket. Xewnek dît û di xewnê de dît ku çarşefek aram tê xwarê. Li ser wê goştê heywanê ku xuya nedibû. Lê dibû û ev goşt di ferhenga cihûyan de hatibû pakkirin. Deng jê re got bikuje û bixwe Petros. Petros got ez nikarim xwarinên nepak bixwim. Deng dubare bû sê. Xwedê wiha jê re got, Xwedê çi paqij kiriye ne ku te heram kiriye. Piştî vê yekê mirovên ku Kornêlyos şandibûn hatin û li deriyê mala ku Petros lê bû xistin û Petros bi wan re çû qesreyê. Bala xwe bidine ku Petros ji malbata Kornêlyos re ayeta 28ê çi got û wî ji wan re got, Hûn dizanin çawa qedexeya ku cihû bi yekê xerîb an necihûyan re hevaltiyê bike, an jî were ba wî. Tu çi dibêjî Petros? Kê hûn vexwendin? Kê ji we re got 16? Miyên min yên din jî hene ku ne ji vê hêviyê ne. Divê ez wan bînim. Tiştê ecêb ev e ku Petros 5 sal jî bawermend bû. Bi hêsanî bawer nedikir ku miletên din dikaribûn rizgariyê bi dest bixe. Ev hêza paşdaraziyê yê ku di jiyana mirovekî mîna Petros şandî de hebû. Yê ku dibêje hûn dizanin ku ji cihûyekî re çawa qedexeya ku bi yekê xerîb re têkiliyan dayîne an jî were ba wî. Lê ji min re Xwedê nîşan da min. So hûn behsa dîtiniya ku Xwedê daye wî dike. Da ku ez ji ti kesî re nabêjim ku ew heram û nepak e. 29 ji ber vê yekê gava ku te gazî min kir, min xwe berovajî nekir, gazî min bike. Petros ev pirs kir ji ber ku wî ji pêşxaneya her tiştî fêm nekiribû û hê jî têkiliyên dîtiniyê û vexwendina zilaman ji bo serdana mal Kornelius fêm nekiribû. Kornelius dest pê kir, dîtiniya xwe bi Petros re parve bike. Paşê Petros şandî got, Bi rastî ez dibînim ku Xwedê û ti kesî qebûl nake. Wataya vê çîrokê çi ye? 5 sal piştî bûyîna dêrê û 5 sal şûnda Xwedê Petros bi kar anî, da ku dêrê ava bike. Petros dîsa jî bawer dikir ku Xwedê keremê dide mirovan û wî ji yên din tercîh dike. Ma hûn fêm dikin ku çima bawermendên miletên li Efesê bûne pirsgirêk. Ev baweriya ku Xwedê ji mirovan hez dike û mirovan ji jiyanê din cuda dike û tercîh dike, beşek ji pirsgirêka ku li wir hebû bû û ew kes ji hêla Xwedê ve wekî miletekî taybetî hatine hilbijartin û wî peyama xwe li Çiyayê Şengalê ji wan re ragihand. Em dikarin têk bihêjin ku çawa ev tişt di kesayeta wan de dibe weke qumaşê tevdanî dibêje. Bi rastî ez dibînim ku Xwedê ne rêzdar e, lê di her miletî de kê ku ji bitirse û rastdariyê bike ji wî re meqbûl e. Niha bala xwe bidinê ku Petros şandî vê gotinê çawa qebûl dike. Peyva ku Xwedê ji zarokên Îsraîl re şandiye, bi saya Îsa Mesîh mizgîniya aştiyê tîne. Ev Xwedanê hemûyan. Li vir em Petros dibînin ku fêm dike çima Xwedê zarokên Îsraîl hilbijart. Wî ev yek nekir ji ber ku ew miletek taybetî ne. Ne jî ji ber ku Xwedê ji mirovan hez dike. Lê mebesta Xwedê ew e ku bi riya vî gelî tevahiya cîhanê re eşkere bike û di pêkanîna soza Brahîm de ku hemî mirov dikarin bi saya Îsa Mesîh bigihêjin xilasiyê, ku di dawiyê de ji dondana Brahîm e. Ji ber vê yekê me di vir de civata şandî de mînakek ecêb û bêdaw heye. Mirovên ku Xwedê gazî wan kir û Petros di nav van mirovan de bû ku Chalcis gazî wan kir. alîkariya avakirina dêrên Îsa Mesîh bikin. Lê ev mînaka ronî nîşan dide ku meseleya pêşdarazî û cihêkariyê çawa dikare bandorê li jiyana me bike, dema ku em ne hayedar in an jî haya jê nîne ku ew di hundirê me de heye. Û ev yek ji wan peyamên ku Pawlosê şandî hewl dide ji me re ragihîne ye. Ji ber ku wî nikarîbû li ber hebûna wî bisekine an jî bi wî re pirs sebrê hebe. Lê wî ji ezmûna xwe ya kesane dizanîbû ku ew yek ji cihûyên re herî alîgir bû berî ku ew bibe bawermendê cawsîsê Mesîh û Pawlosê şand hat gazîkirin ku bibe şandiyê miletan, ez difikirim ku pir ji me re dibe ku ezmûneke wisa hebe. Pastor Jin dibêje ku wî ezmûnek wiha hebû, ji ber ku ew di civaka olî de mezin bû û wî ji zarokatiya xwe fêm fêr nebû ku tiştek taybetî di civata wî ya olî de heye û hem jî piştî ku wî rastiyê fêr bû, wî carinan digot ku bi kêmanî ew jê re lazim bû pênc sal ji bo ku bikaribe vê hesta serbilindiyê derbas bike û tiştê bir taybetî hebûn. Jiyana wî di encama mezinbûna wî de vê civaka olî de. Ger em bihêlin, em prensîpa ku Pawlosê şandî daye me bibihîzin û divê em çi bişopînin, kîjan pêşxaneya me ya netewî, statûya civakî, nasnameya zayendî û entîkî be jî, dema ku em bibin bawermend, divê em wekî endamên yek malbetê tev bigerin. Bingeh û prensîpa jiyanê ye, xwedana mizgîniyê ye, prensîpa Încîlê yên ku em pê dijîn.